Bi munaseba roja jinê em dixwazin ji jinê cîhanê tevayî re bêjin em serkeftinê ji we re dixwazin û em bi hêviya rojên xweş hûn derbas bikin û hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Û ji ber mesela azadiya jinê û dîmoqratiyeta Ewropa û niqilandina vê dîmoqratiyeta han ji rojava re ji her tiştî re hidûdek heye û sînorek heye. Nabe ku em seqafeta miletekî û qewanînê wan weke ku wan daniye em bibin pîstiya wê, başbûna wê ez giştî têxim kîskî de û ez rajê me bim nav miletê xwe û ez bavêjim nav wan ez bêmûşte min dîmoqratiyeta Ewropa ji we re anî. Ev tiştaya nayê qebûlkirin. Ji ber ku di Ewropa de gelek tiştê xerab heye, gelek pîstî heye, dibînin ewana eno ev tiştaya dîmoqratiyetê lê rastî di çavê me de ev tiştaya car kirine dîmoqratiyetê, ev bêexlaqî. Û nabe ku em vê bêexlaqiya han weke xwe rajênê û em bibin têxin nav gelê xwe de di Rojavayê Kurdistanê de. Di nav her gelî de tiştek heye wî cuda dike ji gelên din. Ve ê me jî em Kurd em cuda nin ji xeyrî xwe. Em nikarin dîmoqratiyeta Ewropa û tiştê li ba wan em bînin têxin nav xwe de û em xwe bikin weke wan. Em nabin nisxet ji xeyrî xwe re. Em jî qewmek in, îxtîlafa me heye û vê îxtîlafa xwe, vê cudabûna xwe em xweş bikin. Nabe ku em vê xweşikbûna xwe jî em xera bikin. Gerek e gelê Kurd xwe qebûl bike. Gerek cudabûna xwe qebûl bike. Gerek xwe neke nisxek ji ti qewmê din. Gerek nerê seqafeta xeyrî xwe ji xwe neyîne. Seqafeta te te cuda dike ji xeyrî te û ev rengê hanê te xweşik dike. Xwe rengê xwe yê xweşik xera neke. Seqafeta ku Ewropa qala wê dikin û demokratiyeta ku qala wê dikin qirêjek e. Dibînî tê tê xinav gelê xwe tê gelê xwe pê xera bike. Qirêja Almanya min e, tu bav û dayikekê te Alman nabînî. Eslê Almanî safî tune yî ana. Ana tu were Ewropa tu here gişa fehs bike tu yekî tu ji bav û dayekê Alman nabînî. Ve vî tiştî ji min fêm bikin. Ez bi hêvî min ku ev fikra hanê bigê we û hûn şaş fêm nekin ji min lê gerek em bi cudabûna xwe xwe qebûl bikin. Û gelek spas.